Kongreya Netewî ya Kurdistanê, KNK, li bajarê Qamişlo bi taybet jî navenda xwe ya li bajarê Qamişlo îro bi daxuyaniyekê di derbarê geşedanên dawiyê ku Sûrî bi rengekî giştî tê re derbas be him jî bi taybet bi girêdayî Herêma Bakurhilatê Sûriyê û yan ku em bêjin Rojavayê Kurdistanê girêdayî ji xwe niha ji gelek aliyan ve di vê demê de bi taybet hewlên yekrêziya mala Kurd yan jî em bêjin partiyên siyasî yên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê Bakurhilatê Sûriyê tê kirin. Lewma wekî kenekê jî ew jî pêşengtiyê ji vê xebatê dikin wan jî di vê ku em bêjin daxuyaniya xwe ya ku îro beriye çend kêliyan ragihand ji xwe bawayekî zindî jî li ser ekranê me derket pêş wan da xuyakirin bi rewşa girêdayî herêmê niha pêwîstiyeke bi lez ji bo yekrêziya partiyên siyasî yên Kurdî an jî em bêjin heme aliyên siyasî yên Kurdî heye ku ji bo ku di vê rewşê de destkeftiyên ku hatine bidestxistin di encama şoreşa em bêjin 19 Tîrmehê li herêma Bakurhilatê Sûrî ji bo ku bên parastin û ji bo ku rê li ber qirkirinê bê girtin em bêjin heta heta ew niha avakirina komîteyekê dikin ji bo amadekarina lidarxistina konferansê yan jî em bêjin kongreyekî şêwra em bêjin partiyên siyasî li herêma Bakurhilatê Sûrî ji bo ku em Zêdetir jî di derbarê vê daxuyaniyê agahiyan nas kin, ji xwe li han jî gel mir mêvaneke endamê KNK'ê him jî hevserokê Partiya Kesk a Demokrat li Herêma Bakurhilatê Sûrî. Belê heval Luqman dema we baş be. Dem baş. Konferansa Şêwra Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Di vê konferansê de weke komîta amadekar dayî pêş xwe ku hemû partiyên siyasî tevlî bibêne, herwiha kesayetên navdarî serbixwe hem saziyên civaka sivîl. Ez dixwazim hinek taybetmendiyê vê konferansê bidim diyarkirin ku ev konferans ne konferansekî siyasî ye ê aliyên siyasî ye, na daxwaza me ku hemû partiyên siyasî tevlî bibêne. Di hundirê vê konferansê de em diyar bikin ku mafê gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê di hundirê Sûriya nû de çi ne. Em wan xala nîqaş bikin, ser wê îtîfaq bikin. Her wiha em karibin komîteyeke dîplomasî û siyasî jê derxînin ava bikin da ku bibin nûnerê mafên gelê me çi li hundir û çi li ji derve. Ji bo wê ez careke din tekez dikim ku ev konferans ne konferansê tu aliyê siyasî ye û ji xwe diyar jî dema ku KNK serweriya wê yan bi pêşengtiya KNK'ê wê ya jî diyar dike û derxe pêş ji ber hemû partiyên siyasî di hemû beşên Kurdistanê de di hundirê KNK de cihê xwe digirin. Avaya konferanseke ji bo ku em Kurd, aliyê siyasetmedar, aliyê civaka sivîl, kesên navdar em bêjin mafê me di hundirê Rojavayê Kurdistanê û di hundirê Sûriyê bi giştî de em ser wa xala îtîfaq bikin.